bi zanist û zanyaran. Ez ê li hespê xwe swar bim, li çarê hêlê welat bigerim, ji serhedê heta Bêdînan, herim dêrikê hetanê xerzan û botan. Ez ê li hespê xwerim penîyan, bibezînim bi çargavî û rehweniyan, xwe berdim dehel zozan û geliyan, bigerim li ser çêm û kaniyan. Min dîtin kohê bilind û çiyan, deşt, mêrg, xozan û zêviyan, newal kendal, qet û zinaran, tevî şikeft û gir, til û dîharan. Li vî warê bibû bihar, ji palê beroj û zinar, ji belekên berfê diherikîn avên sar. Koçeran kom vedabûn, dil de xuya dikir birê mîhan, ji wê de dahate hokehoka şivanan, pez dihanîn bêriyê danan. Rev bi rev di meşiyan komên berîvanan, dikirin kêf henek û laqirdiyan, wan esmer keş, gewher û zêriyan. Li xwe kiribûn kiraz, kitan û fîstan, dabûn serê xwe şehr û kofî û temeziyan. Ez berbikûn hêdî hêdî meşiyam, galekî temen heftê û heştê salan, xwe avêtibû ser gopal bi her du destan, ji felekê boran dibû gelekî dem û zeman. Min lê kir silavan, silav li te, nîşteciyê axa pîroz, gelo tê xwedî bikî mêvan. Bi dengekî bilind got ser seran, ser çavan. Tu bi xêr hatî xortê ciwan, kerem bike bin kom, em li te bikin îzzet û îkram, mêvanperwerî û rêzan. Jinepîrek rûniştibû li bin kom, di destan de tişî da dihonan, hêdî hêdî hêlkanê dihejan, bi dengekî şewat dilorand û dilorand. Devam, Murat, Berê gudarê xweş.